İstanbul'un ve Ankara'nın bir arada olduğunu görüyoruz. Piştî hilbijardinên sîvyekê Adarê, 11 serokên şaredariya bajarê mezin yê Partiya Gel a Komarê CHP li Enqerê civiyan. Serokê Şaredariya Stenbolê Ekrem İmamoğlu û Serokê Şaredariya Enqerê Mansur Yavaş pêk ve hatin navenda giştî ya CHP'yê û derketin hemberî kamerayan. Di rojeva serokê şaredaran da babeta herî girîng êrişê li ser serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu hebû. Ekrem İmamoğlu êrişa ser Kılıçdaroğlu wek êrişeka ser Tirkiye diyar kir û got pêwîstiya Tirkiye bi dijayetiyê na bi hevkariyê heye. êrişa ku ser serokê me hat çêkirin êrişeke dijî dewlet û welatê me ye. Em vê yekê qebûl nakin. Ez car din jî dixwazim bêjim ev êrişa ku ser serokê me yê giştî Kemal Kılıçdaroğlu bû dijî milletê me, dijî welatê me, dijî yekîtiya me ye. Piştî sîvyekê Adarê gengeşiyên ser hilbijardinê kêm bibe jî lê hê jî berdewam dike. Hilbijardinê Stenbolê dê betal bibe an nebe. Hemû çav li ser biryara lijneya hilbijardinê ya bilind ya sekayî ye. Serokê Şaredarê Enqerê Mansur Yavaş diyar kir ku ew êdî dixwazin gengeşiya paş da bihêlin û karê xwe bibin serî. 11 belediye başkanı ve partinin... Em 11 şaredarên bajarê mezin bi serokê me yê giştî Kemal Kılıçdaroğlu ra civiyan. Vê civînê de em zêdetir li ser hevkariya navxweyî sekinîn. Armanca me ew ku karê xwe bibin serî. Ji bo vê jî dema karê şaredariyê de pêşketinek bibe, em ê pêzanîn û serkeftina xwe bi hev re parve bikin. Di vê civînê de em li ser van xalan sekinîn. CHP van demên dawî da rastî hin êrişan hatin. Di civîna şaredaran da jî ev êriş ciyekî girîng kir. Lê serokên şaredariyên CHP dixwazin ku êdî dawî li van êrişan û gengeşiyan bê. Daxwazê wan ew e ku êdî karê xwe bibin serî û xizmeta gel bikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.